Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihana sûretê Beqera ayet 258. Di van ayeta de Rebbê alemê behsa ewî zalim û taxût û Nemrûdê ku mucadele û munaqeşe bi Îbrahîm pêxember re kiribû di derheqê Rebbê wî de. Nemrûd taxûtê wî welatî wî bajarî digot ez Rebbê we me ez îlahê we me. Wextê ku êdî Îbrahîm aleyhîsselam dawa wa kir ku werin îmanê bi Allah Teala bênin, Rebbê we Allah a, însan ne weke xwe nekine Rebb. Ev serok û mezinê we ne Rebbê we ne. Êdî Nemrûd di derheqê Rebbê wî de, di derheqê Allah Teala de mucadele pê re kir. Allah Teala behsa wê dike. Dibê Elem tera, ya Muhammed ma tu namêzênê li vê ecêbê. Îlellezî li wî şexsê ku hacce Îbrahîm e. Ew ê ku mucadele û munaqeşe bi Îbrahîm re kir fî Rabbîhî di derheqê Rabbê Îbrahîm de. Çima mucadele û miqersî bi Îbrahîm re dikir di derheqê Rabbê Îbrahîm de? En etâhullâhul mulke yanî ji bo ku Allah Teala mulk dabû vî şexsî êdî bitrîtî û quretî û kubariya wî wî hilgirt li ser ku êdî mucadelê bi Îbrahîm re bike navê wî Nemrûd bû. Ka êdî mesela wî çi ya? Ez qala Îbrahîm û Îbrahîm jê re got ji vî kesî re. Wate got jê pirsî ya got ev Rebbê tê got tu dawa wî dawa me dikê bal ve ev Rebbê te yekî çilo ya? Kî ye Rebbê te? Îbrahîm jê re got got Rabbî Rebbê min ellezî yuhyî we yumît. Rebbê min yekî wilo ye got sax dike û dimirênê. Yanî heyat, jiyan û mirandin destê wî de ye. Yanî ew cesed bi rih têxê yan wî cesedî dimirênê. Rebbê min Rebbekî wilo ye. Ez wî dikime Rebbê xwe. Ez ji wî re taet û îbadet dikim. Yê ku nikaribê sax bike û nikaribê bimirênê ez wî nakinime Rebbê xwe. Ez îtaet û teslîmiyetê ji wî re nakim. Got Rebbê min Rebbekî wilo ye. Ji Nemrûd re wilo got. Qala Ewî kesî wî Nemrûdî got jê re, Got ene uhyî we umît, got ez jî sax dikim, ez jî dimirênim. Ez jî karim saxbûnê û mirinê çêbikim. Rabû bakire du zilama. Yek kuşt û yek efû kir got ez te nakuşim. Ava got min jî yek kuşt û min yek sax kir. Wexta ku Îbrahîm dêndayê de ehmeq e ji vê dê fêm nake, delîleke dî jê re anî. Qale Îbrahîmu, Îbrahîm îdî halo jê re got. Got fe innallaha ye'tî bişşemsî minel meşriqî. Got Rebbê min rojê ji rohilat dibe roavayê. Fe'tî bîha mînel mexrib tu jî wê ji roavayê bêne rohilatê. Rohilat û roava ji rohilat dibe roava tu jî ji roava vegerêne bêne rohilat. Aha got Rabbê min vî tiştî jî dike. Wexta ku wilo got, got Rabbê min Rabbekî wilo ye Allah Rabbê min vî tiştî dike, rojê ji rohilatî dibê roavayê de ka tê jî dî û vegerêne ji roava vegerêne dîse bêne rohilatê. Febuhîtellezî kefer ewê kafir ma heyîrî û nizanîbû çi bike, rezîl û riswa bû. Mezê Allah Teala ji wî Nemrûdî re dibe kafir. Mana vê çi ye? Kî ji xeyrî qanûna Allah Teala, qanûn û nîzam û sîstemekê çêke zidî qanûnê Allah Teala, ew dibe kafir. Kî dawa Rebbîtî û îlahtiyê ser serê millet bike, bê ez Rebbê we me ez îlahê we me, yanî ez ê qanûn û nîzam û emr û fermana ser serê we çêbikim, ev heq ku bê heqê min e ew dibe kafir. Wallahu la yehdil qewme zalimîn Allah Teala qewmê zalima hîdayet nake. Ew ê ku zulm kirine bi çi? Bi kufrê. Mesela Allah Teala ji wî re got kafir û ji wî re got zalim. Ya Muhammed ma tu li vê namêzênî, tu li vê ecêbê namêzênî. Saxbûn û mirin Wî bi şiklekî fam kir. Wî Nemrûdî got avaya du şexsanîn yek kuşt û yek efû kir got meze min jî min yek sax hişt û min yek mirand. Mana wê ne ava ka mirin û saxkirin ne bi vî şiklê got te fêm dikê. Allah Teala tilopek ava mirî di malzaroka dê de rih di berdiyê de sax dikê. Piştre wî dimirênê ew rih distênê. De bila Allah Teala rih bistênê û bê nehêla ez a nahêlim rihê xwe bistênim. Bila rihê min newê standin. Yan jî ya ya Muhammed ma tu namêzênê ew kellezî weke wî yê ku merra ela qeryetin di ber gundekî re derbas bû û wehiye xawiyetun ela urûşiha ew welat ew gund Xaniyê wan ketibû bi ser banê xwe de. Yanî banê wan ketibû banê wan xaniya. Yanî welat û gund xira bûbû. Zalimek hatibû ew gund xira kiribû û ehlê wê kuştibûn û xanî jî û avayî jî dabûne erdê. Êdî Uzeyr Di ber wî gundî re derbas bû, got, Enna yuhyî hazî Allah ba'de mewtîha. Piştî qala wî kesî yanî Uzeyr, navê wî Uzeyr a. Got, Enna yuhyî hazî Allahu ba'de mewtîha. Wê Allah Teala vî gundî wê çawa sax bike piştî mirina wê re. Yanî ne got yanî dibê ez qebûl nakim, ez bawer nakim. Yanî wilo mezin dibînî ecêb. Yanî wê Allah Teala sax bike û yanî tiştekî mezin e yanî ji Allah re qudret û azameta Allah re dibînê wilo heyîrî. Yanî li hember wê qudreta Allah Teala wê mezinatiya wî wilo heyreta xwe didê îfadekirin. Rabû feematehu Allahu miyete amin. Allah Teala ew şexs sed salî li wê dê mirand. Uzeyr. Sed salî li wê dê mirand. Suma peyre beasehu û wî sax kir. Qala Allah Teala jê pirsî, Kem lebîste? Jê re got ma tu çiqasî sekinî? Ev çi çiqasî tu li vê dê sekiniya? Qale lebîstu yewmen ew ba'za yewmin. Got ez rojekê yan hinek ji rojê yan rojeke bi timametî ez mama yan nîvê rojê hinek ji rojê ez mam. Qale Allah Teala jê re got bel ne wilo ya. Lebîste miyate amin. Got ev sed salê tê tu li virî sekiniya. Kera wî jî pê re bû. Xwarina wî jî û ava wî jî pê re bû. Ê di wî sed salî de kera wî jî miribû û xwarina wî û ava wî jî pê re bû. Fenzur île taamîke we şerabîke. Deka li wê xwarina xwe û vexwarina xwe mêzêne, lem yetesenneh. Xira nebûne. Bêhna wa, te'ma wa xira nebûye, efinik negirtiye. Eynî weke xwe ye. Û wenzur île hîmarîke del kerê xwe jî mêzêne. Kerê wî riziyaye, hestiyê wî li wê dirêyê riziyane. Bûa hestî. Goşt pê bi nemaya. Del kerê xwe mêzêna. Çawa mê wa hestiya peve kên we mê rih berdinê da. Welinec'aleke ayeten linnasî. Em ê te ji însanan re bikine ayet û nîşanek. Meza salî li wê dê wî mirand, kerê wî jî li wê dirê mirand. Wî sax kir û ji pêr çavê wî ve kerê wî jî sax kir û xwarina wî û ava wî xira nebûbû. Weke xwe bû, efinik negirtibû, bêhn pê neketibû. Û wenzur îlel îzamî, de li hestiyê xwe, wa hestiyê kerê mêzêna, keyfe nunşîzuha, em ê çawa wa hestiya peve bikin, Summe neksuha lehmen û peyra em ê goşt lê bikin, weke kirasekî em ê goşt lê bikin. Ev li ber çavê wî Allah Teala şanî kir. Felemma tebeyyene lehu çi zemanê li ber çav dît jê re beyan bû, qala êdî wî kesî yanî Uzeyr got, A'lemu ez îro êdî yeqînî ber çav zanim ku ennallah ala kulli şeyin qedîr, Allah Teala li ser hemû tiştî hêz û qeweta wî heye. Yanî berê jî baweriya wî hebû. Êdî ev bû weke eynul yeqîn, eynel yeqîn. Yanî yeqînî bi çavê xwe êdî dît. Îbrahîm jî eynî wilo wê niha di vê meselê de wê ji Rebbê xwe sualekê bike. Û ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Ve iz qale Îbrahîmu dema ku Îbrahîm got, got çi? Got Rabbî ey Rabbê min erînî şanî min bika keyfe tuhyil mewte ka tu miriya çilo sax dikê. Ya Rabbî şanî min bika li ber çav ka tu miriya çilo sax dikê ez bibînim. Qala Allah Teala got ewelem tu'min Ma qey tu bawer nakî ku qeweta min heye li ser saxkirina miriya yanî qey tu dest yanî tu bawer nakî ku ez miriya sax dikim? Qala Îbrahîm got bela ez bawer dikim. Ez bawer dikim ku tu miriya karê sax bikî lê welakin liyetmeînne qelbî ez dixwazim dilê min xweş bibe. Yanî ez bi çavê xwe bibînim qelbê min mutmeîn bibe yanî şek û şibha Îbrahîm tê de nîne. Lê dixwaze ku êdî qelbê wî bisekinê, qelbê wî kêfxweş bibe bi wê dîtinê yanî ku Allah Teala şanî wî bike ê wê bêtir qelbê wî kêfxweş bibe. Qala Allah Teala got, Fexuz arbaate mîne teyrî Got çar heb ji teyrika bigire, çar teyra bigire. Û fesurhunne îleyke Wa hûr hûr bike, goştê wa tevlî hevdû bike, wa bigurêne û pirtikê wa, hestiyê wa, her tiştê wa. Summa teyra îc'al ala kulî cebelin li ser her çiyayekî minhunne ji wa teyra cuz'en hinek qeta. Wa goştê wa teyra tevle bike û êdî qetê wana dêne ser çiyana. Sümme du'uhunne û peyre bake wa. Bake wan bê werin. Ye'tîneke se'yen wê bilez wê wene cem te. Tê bibînî wilo ji pêr çavê te va ez ê çilo wa parça dîse peve bikim, wa qetê wa ku hûr û mûr bûne û pirtikê wa, hestiyê wa bê tevlî hevdû bûne, ez ê dîsa wa gihên me hev li ber çavê te ez ê vî tiştî çêkim. Û we'lem zanibe ku ennellahe ezîzun Allah Teala ê ezîz e bi qewet e serdest e kes nikarê xelibetiyê lê bike û hekîmun ê xwedî hikmet e. Belê. Bi rastî di vir de gelek ders û îbret hene. Yanî vêya ku Allah Teala behsa Uzeyr kiribû ku salî wî mirand, kera wî mirand, wî sax kir piştî salî û li ber çavê wî jî kera wî sax kir, hastî wilo peve kirin û goşt lê kir û xwarina wî û ava wî xira nebûbû, efnik negirtibû, bêhn pê neketibû. Di vir de divê ku zeman werê ku gelek tişt ronahîkê ji insana re pêş bike, sinetinin jê çêbibin. Ji tişna re îşaret nin bin. Halê hazir em nizanin. Halê hazir ti kesî ji vê derê got bê em ê netîcekê, em ê menfîetekê, îşaretekê ha ji vê ilmê nû re ji textoriyê re ji ewkê re derxin halê hazir ê çênebû. Lê divê got zeman were got çê bibê. Û mesela Îbrahîm pêxember got çar hefteyê hûr hûr kirin, goştê wa tevlî hevdû kir û bakire wa û Allah Teala ji pêr çavê wî ve sax kir. Yanî dibe ku di pêş de zeman were ku di vir de jî gelek mucîze û gelek tişt hebin ka heta zemanê wê were. Belê gelê temaşevan em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her cî Allahî Rabbin û Rabbê alemîn.